Navarroka bername pêncî heştemîn mêricana çand û huneriya Tetwanê têda xwe dewlemend bû. Giraniya beşa muzîkê ji nav û hejmara kom û kesayetên muzîkjenan ve xuya bû. Komên muzîkî yên navdar mîna Kamkar, Koma Agrêjiyan, Koma Amed, Koma Rengîn û hunermendên wekî Serhedo, Delîl Lîlanar, Şahî Bedo, Tara Mamedova, Mehmet Atlı, Cevdet Bağca, İlka Akkaya, Mizgin Turan, Rûken Yılmaz, Neslihan Ediş û her wiha komên Erbanê û komên Govendê derketin pêşberî temaşevanan. Pêşengeha Komîna Wênena Aryanê gera gola karakteriya li serê Çiyayê Nemrûdê panel û gotûbêjên li ser zimanê Kurdî dewlemendiya Mêrîcanê pesend kir. Pêşandana fîlm û şano û stand-upê jî rengekî êrînî dabû Mêrîcanê. Tetwan bi vê Mêrîcanê kirastekî hevtrengor li bejn û bala xwe alandibû. Spehîbûna wê bi bernameya tîr û tije ya Mêrîcanê re zêtir bû. Ji bajar û navçeyên cûr be cûr gel beşdarî çalakiyan bû.